Hem ji Xweda re. Ew Xwedayê ji xeyrî wechê wî her tiştê fena bibe. Ji xeyrî milkê wî milkê cemî'ê mexlûqata wê zeal bibe. Çiqa mexlûqe hene yê fena bibin ji xeyrî zatê Xweda. Hakim Xweda ye. Em ê li ber destê Xweda bên îfadekirin. Çiqa nefsa ruh ketî zer wê zewqa mirinê bibîne. Însan li ser xebata xwe ya dinyayê tê cezakirin. Roja qiyametê. Kesê qenc xebat kiribe, men'a xwe ji malê îbadî kiribe, nefsa xwe ji cehennemê dûr kiribe, Xwedayê wî daxilî cennetê bike. Yê ji ezabê xilas bike. Heşîkê heyata dinyayê însanî dixapîne ji Xweda şermizar dike. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be ya Evdilayê kurê Sitiyê. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be ya Evdilayê kurê Sitiyê. Selam û rehmeta Xwedê li ser te be, rehma Xwedê li ser te be, Xwedê gunhê li te li te bibore. Filan kes eve te barkî ji xaniyê dinya fanî tu çûyî xaniyê axireta ebedî. Xweda ji te razî be. Te ji xweşiya dinyayê barkê tu kekî bin erda giran de. Qe ji bîr neke soz û peymana xwe ya ku li dinyayê ku kelîma şehadetê ye, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Bizane çiqa mexlûqê hene ji melaîket û ins û cinna qe ji mirinê xilas nabin. Çenda bireve li çêl û çiya. Yan bilind bibe asîmana. Çunkî mirin ji bo her kesê ye. Qenc be yan xirab be. Yan bindest û perîşan be, yan emîr û paşa be, yan feqîr û şêx û axa be, yan pêxemberên melaîketê nîzingî Xweda be. Qeş mirinê xilas nabe. Ruhê derkeve ji bedenê yê tam bike jehra mirinê. Xwedê her kesî li ber heşrê bicebîne. Xeyr û şerabê şihîna edaletê bikişîne. Kesê qenc xebat kiribe. Men'a xwe ji malê îbadî kiribe. Xwedê Tealayê rehmê li wî bike. Kesê zalim û gunehkar be di cehennemê de hêviya efwa Xweda be. Kesê minafiq û kafir be ebedî di nêv ezabê de rezîl û riswa be. Filan kes selam û rehmeta Xwedê ser te bibare. Cih û warê te xweş be, ronahiya emelê te geş be, dilovaniya Xwedê ser te be. Vê gavê du melaîket ji nik Xwedayê bên cem te. Qet we ji bîr nekin. Soz û peymana xwe ya ku li dinyayê ku kelîma şehadetê ye, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gelek munkir û nekîr pirsê ji te bikin, wê bêjin te, Rebbê te kî ye? Nebiyê te kî ye? Dînê te çi ye? Qibla te çi ye? Birayên te kî ne, xwehên te kî ne? Ferzên te çi ne? Tu cewaba we bide bi ezmanekî rast û durist, bi dilekî xweş û fireh. Bêje Xweda Rebbê min e, Xaliqê kaînat e. Muhemmed pêxemberê min e. Îslam dînê min e, Quran pêşkêşa min e. Ke'be qibla min e. Rojî û mêj, hec û zekat, kelîma şehadetê ferzê min in. Îbrahîm Xelîl babê min e. Tevê misilmana xwişk û birayê min in. Soz û peymana li ser gotina La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah filan kes bêje abe qe ji bîr neke. Bizane tê bimînî vê cende heta roja qiyametê. Eger ji te re hate gotin ew kî ye ji bo hew tevê mexlûqata hatê şandin, tu bêje ew Muhammed e. Qur'ana pîroz cem Xweda ji me re aniye. Me jî bi dil û can bawerî pê aniye. Filan kes bizane mirin. Filan kes bizane mirin heq e, nuzûla qebrê heq e, suala munkir û nekîr di qebrê de heq e. Hîsab heq e, mîzan heq e, cennet heq e, cehennem heq e. Saxbûna piştî mirinê ji bo hîsabê heq e. Xwedê her kesê li ber heşrê bicevîne ji bo hîsabî. Xwedê alîkarê ehlê îmanê be di dinyayê de. Ji bo qencî û tevaiyê di axretê de, ji bo cewabekî rast û durist amîn. Tu siparî rehma Xwedê bi ya Abdullah. Xweda te bi rehma xwe dilşa kir, bi dust û muhibba qebra te ronahî û ava ke ji tengiya xilas ke. Ya Rebî alîkar be ji bo vî meyîtî. Di cewabê de, Ya Rebî ezmanê wî bide xeberdan di duristê de. Ya Rebî xerîbe li tinêtiya wî de veke. Ya Rebî misafirê te rehmê lî bike. Ya Rebî eger xetayê wî hene wî ef û azad bike. Eger qenciyê wî hene ya Rebî du dilencê wî bilind bike. Ji bona ruhê Muhammed aleyhî selatu wesselam, al û eshabê wî, xusûsen merhûmê em pê zanî re El Fatîha. Xwedê wî efû mexfûr. Xwedê helal.